Ji 2014 heta vê ganê awara gelek û penabera jî rû daye xelkê Duhokê taybet li parêzgeha Duhokê. Heta vê ganê jî nêzîkî 20 kempê awara li sinûrê parêzgeha Duhokê û îdara serbixwe Zaxo hene. Ji wana 15 jê awara ne, 5 jê penaberê me yê Rojava ne. Ew aware piraniya wan ez dikarim bêjim 92 sedê bitir xelkê Şingalê ne, Êzdîne Kurdê Êzdînê Şingalê ne. Heqîqet zibrandina wan jî ewî azad in, yanî prosesana berdewam e, çi renga nehatiye rawestandin e. Her wextekê ew bixwazin êkser em rezemendiyê dinê ye û em du nivîsara dinane êkê bo zalgehê sinûrê Herêma Kurdistanê asankariya bo wan bikin ya din bo Wezareta Koç Koçbera Iraqê ofîsa Duhokê ku da ku wereqekê binda wereqa qerebûnê wextê vegerine cowarê dixwe. Li vê derê du aliyet sê aliyet hene vegeriyana wan bo deveran. Êk jê bi rêka rêkxira IOM e ku mayê du sala bi te kar dikir nêv kempa û derveyî kempa nêzîkî 500 xêzan bi rêya wan vegeriyane cowarê dixwe ye. Ew sîstemê wan jî ew nava tomar dikine. Piştî hingê seredana devera wan dikine ka xanî wan çawa ye piştî şêweyî bête sexbîrkirin. Piştî hingê gujmegî para jî terxan dikine bo wan piştî silsilege meselen ev vegerine cowarê xwe. Wek amar bi tirş 500 xêzanî vegeriyane cowarê xwe îsal da. Ev prosesiyê berdewam e li gel rêkxirawa IOM her wisa hege êk bi heza xwe jî daxwaz bikin ku nivîsarê pêşkêşî me dikete em êkser rezemendiyê din. Nêv 15 kempê sinûrê me de 25,600 xêzan mane. Derveyî kempa 37,800 xêzan hene. İdarekirina wan jî heqîqeta ve mayê sal û nîve wek hikûmeta Herêma Kurdistanê bi erkê xwe radibite. Rakirina gilêşiye, sexbîrkirina avê ye, sekterê perwerdeyê sekterê karebê ye, sekterê saxlemiyê. Her pênc sekterê jiyanê vêga hikûmeta herêmê pê radibit rastî jî barekî giran e lê em wacibê xwe bîn, erkê xwe bîn sererayî harîkarî di rêxiraya xêrxwaz heftê sadê ez şêm bêjim kêm bû. Ev her pênc sekterê min amaje bidayî girêbestê wan dawî hatiye. Vêga hikûmeta Herêma Kurdistanê kar çawa xizmeta Duhok û Sêmêl û Şêxan û Amêdî dikir, xizmeta awara jî.